Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Esselatu vesselamu ala seyyidil murselin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Bi rahmetike ya erhamer rahimin. Îroj dîsa derbarê rojiya meha Remezanê de. Ji bo wî mirovê ku aîdê axîretê ye. Aîdê axîretê ye lê di ser rêya xwe hatiye heyata dinyayê da ku di heyata dinyayê de ziraet û tîcaretê bike, çandiniyê bike û kirîn û firotinê bike. Milkê axîretê li vê derê biçîne û dîsa ew tiştê ku metaên ku li axîretê meqbûl in, wana wê fêda xwe tê de bike, di vê bazara xanê de wê kirîn û firotina bi fêde bike, biderê û biçe. Bi kîja cîhetî meha Remezanê li vê ewkê dinere. Bi nesa hedîsa cenabê Pêxember aleyhî selatê weselam ku ji bo her herfeke Qur'ana pîroz, her herfeke pîroz ji ber ku kelama Xwedê Teala ye, ji ber ku Xwedê Teala dixwaze gotina wî bête fehmkirinê îrada xwe bi însana bide fehmkirinê ji wê cîheta hanê de bifikirin, her herfeke Qur'anê. Her ne kelîme, her herfek Quranê deh xêr tê de heye. Sewabên axîretê, sewabên heyata ebedî. Di rojiya meha Remezanê de ji bo herfekê, her herfekê belkî ev dibe hezaran. Ji bo sûretên, em ê bêjin ayetên mîna Ayetul Kursî ew bi hezaran hezaran bêtir xêr û bereketa wê bêtir dibe. Di rojên îniya dîsa Derdikeve bi hezaran xêran. Lê şevek jî bi taybet ku tê de heye. Yek herfeke Quranî wek Leyletul Qedr, em ê bin ew şeva qedrê ku Xwedê Teala dibêje Inna enzelnahu fî leyletil qedr, me wê di şeva qedrê de daxist. Me ew Quran di şeva qedrê de daxist. Ew ew şeva mibarek de, ew şeva pîroz de. Ew şeva hanê ku xeyrun min elfî şehr. Xeyrun xêrtir e ji hezar mehî. Yanî ew teqabulî 80 salî dike teqrîben. Çi ye 80 sal? Di wê derê de tu 15 salê ku însan ji emelê xwe ne berpirsyar e, ji kiryarên xwe ne berpirsyar e jî deynê ser wê, însanekî ku ta 95 sal yanî teqrîben 100 salî ku bijî, em ê bêjin Di temamê seranserê heyata xwe de însanekî salih be, xêr û xêratên ku di wê emrê hanê de ku bi dest xistibe, tîcareta ku di wê bazirganiya ku di wê wî temenê dûdirêj de kiribe, dikare bi awayekî şiyar, bi awayekî em bibêjin miqate be, dikare di wê şeva hanê ya mibarek de bi dest bixîne. Yaha Qur'ana Pîroz li vê cîhetê hanê nere. Quran di vê mehê de daketiye. Naxwe em ê bêjin wekayê çawa ye ku sultan in dema ku derdikevin ser text. Ji dervê adet em ê bêjin hin merasimên resmî çêdikin ku xelkê wan tên, mibaşir dibin, pîrozbahiya dikin. Ew jî ji kîsê xezîneyan xwe kîsikan û hediye û diyariyan ber bi xelkê ve bê hîsab belav dikin, camêrbûna xwe nîşan didin. Teşbihê de xelet nebe. Bi sedem daketina Quranê li ser rûyê erdê û em vê jî dikarin bibêjin rûyê erdê rojek ji roja ku Quran li ser rûyê erdê daketiye ku xîtaba Îqra lê hatiye xweşiktir, pîroztir tu rojeke dîtir, tu rojeke bi xêrtir nedîtiye. Loma Xwedê Teala ji bo wê şeva hanê dibêje, Xeyrun mîn elfî şehr. Ew Qur'ana ku bi awayekî herî kitkite, herî tefsîl, herî em bibêjin bi rêk û pêk îrada Xwedê Teala, daxwaza Xwedê Teala ji însan eşkere kiriye tê de. Ew Qur'ana pîroz ku daketiye. Îca em temamê fazîletên xwendina Qur'anê ku em ê bêjin di her herfekê wî de çiqas xêr heye wiha keza, em di vê nuqteyê bifikirin ku Xwedê Teala îllahîm dixwaze ku Qur'ana wî bête fehmkirinê, dixwaze ku em li gotina wî mixalef bin ka ji me re çi gotiye, loma ku xêr û xêratên bê hesab jî xistiye. Yanî yek herfeke wê tu 30,000 em ê bêjin xêr têxiyê. Mana wê tu li wê şevahanê rast werî, ji dilekî safî, bi awayekî xweş, bi tefekurekê bê xeflet wê Qur'ana pîroz tu bixwînî, bi milyaran xêr û xêrat tenê di wê şevê de dikare bibe para te, bibe nesîbê te. Eva, eva, eva tîcareteke bê hed û bê hîsab e. Subhanallah. Lê di nav temamê beşeriyetê de, di nav temamê xulqiyetê de yê ku dê karibe îrada Xwedê Teala fehm bike însan e, beşer e. Loma ku ev roj, ev meh, ev serdema Remezanê ew serdem e ku wek selteneta Xwedê ya îlahî, rubûbiyeta îlahî ku em ê bêjin numayîşek çêkiriye, pêşengehek çêkiriye, rojeke taybet saz kiriye, cejneke taybet saz kiriye ku dê li wê derê îrada xwe beyan bike lê ji ew mexlûqên ku têdigihêjin, ew mexlûqên ku xwedî şiûr in dê ji wan re beyan bike. Rojeke wiha muqedes e. Temamê însaniyetê her wekî ku di wê rojê de ew ê li hember huzûra wê rubûbiyeta îhtîşama wê seltenata hanê di amadehiyeke mezin de bin, bi rêkûpêkiye mezin de bin, helbet divê ne di wan rewşên ji rêzê de bin. Dibê xwe ji xwarin û vexwarin û tiştên şehewî vegirtibin, ketibin jiyaneke weke jiyana melaîketan. Bi wî awayî derketibin asteke bilind ku layiqê muxatabê gotina Xwedê Teala ne. Bi wî awayî xwe nîşan bidin ku ew layiq in, layiqê xîlafeta rûyê erdê ne. Li hember meleketa çawa ku di şexsê bavê xwe de Adem aleyhîsselam de ew dîtibûn, em ê bêjin di wê dira çawa ku keramet bi dest xistibûn, serkeftin bi dest xistibûn, xwe dabû nîşandan ku ew qabîliyeteke pir mezin ji wan heye, dikarin ji melaîketa derbas bibin. Belê Remezana Şerîf di navbera vî temenê kin de yanî serdemeke gelek kin de serdema heyata dinyayê de dikare heyateke ebedî encam bide. Vê heyata te yê ku tu bibêjî nebêjî ku ji destê te here, heyateke ebedî ku ji wê derdikeve, aha serdema Remezanê jî bi taybet şevên mîna Leyletulqedrê û rojên daketina Quranê ku tê de em ê bêjin dest pê kiriye, ev meha Remezanê ye, gelekî geştir e, gelekî şêntir e, ji bo mirov, ji bo heyata ebedî ya însan, ji bo bidestxistina wê Her wekî ava meha Nîsanê ye. A qusa bi xêr û bereket e, a qusa xêr û bereket dixe emelên însan, însan derdixe mertebeyeke geleke mezin. Helbet rojîgirtin jî ne ku em ê bêjin bi şeklekî klasîk devê xwe ji xwarinê bike û vexwarinê bike û şehweta cinsî em ê bêjin tatmîn neke dev ji wê berde ne tenê ev e. Her wekî vana ev tê de ji xwe. Lê ew xaseyên xwe yê dîtir jî çavê xwe, guhê xwe, heşê xwe, dilê xwe û wan xaseyên xwe yên madî û manewî her yekî ji wana berê wan jî bidî aliyên manewî rojiyek layîqî wan jî bi wan bidî girtin. Zimanê xwe bi zikrê Xwedê Teala ve meşxûl bikî, ji tabîrên xelîz wan vekişînî. Ev zimanê ku gotina Xwedê Teala dê tîlawet bike, ev amade dike ji tîlawetkirina, ji xwendina gotina Xwedê Teala re, ne layîq e gotinên xelîz wek xîbetê, wek paşgotiniyê û tiştên nebaş ku jê derkevin. Helbet dê firên bike hevsar têxe serê zimanê xwe, zimanê xwe zeft bike, bi zimanê xwe karibe. Çavê xwe ji dereceya qewadekî, qewadê nefsê xelas bike haşa huzûra we, wî derxe bike mufetişekî. Êdî bi çavê hikmetê ew kitêba ku ji bo tê bigihêje, di mana kaînatê bigihêje, wê kitêba piçûk a Quranê bi wê neynika ku Xwedê Teala, neynika wehyê a îlahî jêr daxistiye, di wê meha Remezanê de Bi wê karibe dest pê bike kitêba kaînatê bixwîne, ji dêvla ke awayekî rezîl wê di xizmeta nefsê xe, di xizmeta şehwetê xîne. Her wiha guhê xwe, sem'a xwe, guhdarîkirina xwe têxe xizmeta wê, ji dêvla gotinê vala, ji dêvla paşgotinê însana guhdarî bike, ji gotina dêvla tiştê vala guhdarî bike, şehewî guhdarî bike, Berê xwe bide kelama Heq, Rebbê wî jê re çi dibêje. Ew ê ku ew çêkiriye, derbarê bernama heyata wî de, heyata wî dinyê, heyata wî ebedî de çi dibêje. Nexşerêya wî, xarîteya heyata wî çi ye, navîgasyona wî çi ye, berê xwe bide wê ewkê, bi wê ve meşxûl bike. Her wiha dilê xwe bi. Bi tirsa heyata dinyayê tiştê wiha vala, pûç, wan wesweseya hanê jê dûr bixîne, bi zikrê Xwedê Teala mê wê dîsa tetmîn bike, Ela bî zikrîllahî tetmeinnel qulûb. Xwedê Teala bi bîra xwe bîne û bi kelama wî bi bîra xwe bîne. Awayê ku Xwedê Teala behsa xwe dike, ew jî wê behsa hanê tefekura wî bike, li ser hûr bibe, dilê xwe jî wî awayî ew bike. Eqlê xwe dîsa jî bi wî awayî di vê bazara dinyayê de ez çawa karim herî bêtir îstîfade bikim Di vê serdema ku ez rêwiyek im, ez hinekî li vê derê, vê meşhera hanê, vê pêşengeha hanê ez çawa karim maneya bidim hevdu bêtir bi qalika ve meşxûl nebim. Loma jî divê însan wê derfeta mezin ku derketiye hemberî wî, wek wek dibêjin law zêr dibarin, zêr dibarin baz din. Êdî wê hengama ku zêr dibarin û em ê bêjin ji bo wexteke muweqet e. Ka kes êdî bêje dahena ez ê vê gavê xwarinê bixwim, ez ê vexwarinê bikim, tiştê wiha yan jî bi xanima xwe ve meşxûl bibim. Na her kesê ber bi ew zêrên ku dibarin ji asîmana, wê xêr û xêrata ku dibare ber bi berhevdana wana bike. Helbet xêrên seadeta ebedî Her xêrek wê mere nikare bi temamê heyata dinyayê bipîve. An qisa em ê bêjin Xwedê Teala yek emelekî merev qebûl bike, bi izna Xwedê ewa tiştekî pir mezin e. Yek aneke merev ji bo Xwedê Teala qebûl bibe, ev tiştekî pir mezin e. Hêja ye ku tu temamê tam û lezetên însaniyetê terk bikî û berê xwe bidî wê şerefa însaniyetê, wan xêrên ku li te dibarin, wan teşwîqên ku li te hatine kirin, Di bi rûmeteke mezin qîmeta wê bigirî, berê xwe bidiyê û bi wê wê tefekura manevî bûyî haletê wekayî melayîketa ku tu bûyî em ê bê derketî nuqteyekê dereca melayîketa. Melayîket naxwin venaxwin, bi şehweta wan tune, cinsiyeta wan tune, ew bi zikrê Xwedê Teala, bi tefekura Xwedê Teala ve meşxûl in. Nuqteyeke dîtir jî ew heywanên haşa ku wextekî xwestin ku Quran herfên Quranê biguherînin heta tenê mana wê bidine xwendinê bira bifikirin ku ew her herfeke Quranê ku qabila hezaran xêran ji însan re bîne ka wê bi çi şûna vê ewkê da bigirin bira ew jî nuqteyeke îstifhamê be li ser wê merev bifikire berê Quran Kelama Xwedê Teala ye. Bi sedem ku Xwedê Teala bi wan gotina bi me re em muxatab girtine, şerefeke geleke mezin e, ne gotinên mirî ne. Gotinê beşer di wextekî muweqet de roniyek çirûsandinek wan xuya dike, lê piştî wê diçermisin, reş dibin, kufnikî dibin, êdî nayne xwarinê. Ji ber wê yekê em li eslê Quranê bi gotina ku şeklê Xwedê Teala behsa xwe kiriye, bi wan gotine orjînal û di mana wê bi şeklê ku tefekur bikin, ber xwe bidin têbigihêjin, xwe fêrî wan bikin, îrada Xwedê Teala fêr bibin bi izna Xwedê Teala. Aha Remezana pîroz, rojiya meha Remezana meha pîroz em bi vî awayî îstîqbal bikin, Quranê îstîqbal bikin, îrada Rebbê xwe îstîqbal bikin, Em bêjin wehyê îstîqbal bikin, dilê xwe muheya bikin ji bo qebûlkirina wehyê. Subhane Rabbike Rabbil Izzeti Amma Yasifun ve selamun alel murselin velhamdulillahî Rabbil Alemin.